Xocehiyên Qamişlo em xêrhatina cemawerê xwe yê hêja dikin û Newroza 2024 li hemiya û hemî miletê Kurd li her çar parçe Kurdistanê û li seranserê cîhanê we pîroz dikin û her wiha li cenabê Serok Mesûd Berzanî pîroz dikin. Destpêkê de vê Newrozê pêwîst e li ser me em xulekê rawistin li ser giyanê şehîdê Kurd û Kurdistanê û bi taybet serwerê şehîda Berzaniyê Nemir. Keskin agirê Newrozê, keskin agirê Newrozê azad kin Kurdistanê 21 Adarê, 21 Adarê bi destpêka biharê. Newroz, Newroz, Newroz cejn û şahî ye, cejna gelê arî ye. Cemawerên hêja bi navê Encumena Niştimanî Kurd li Sûriya em pîroziya miletê Sûriya bi giştî dikin bi helkeftina cejna Newroz, cejna netewa Kurd. Em pîroziya miletê Kurd li her çar perçê Kurdistanê dikin. Em pîroziya miletê Kurd li Kurdistana Sûriya ji Endî werê ji Dêrikê li we tev de pîroz be. Newroz çand e, Newroz tarîx e, Newroz hebûna Kurd e. Di roja Newrozê de îrada miletê Kurd û berxwedana wî ji bo azadiyê geş dibe, gur dibe. Bi deha, bi seda di tarîxê de ezdehaka xwestine, gelek ezdehaka xwestine ku agirê Newrozê vemrînin, nikarîbûn. Îro jî bi qasî wan ezdehakê dinyê bicivin, qelsemêr bicivin, wê nikaribin agirê Nîrozê vemrînin. Her agirê Nîrozê geş dibe, gur dibe di dilê her kurdekî de. Çi kiryarên ku xwestine agirê Nîrozê bicewsînin, Nehêlin keç û kurê Kurd ahenga di vê rojê de li dar xînin. Astengî li pêşiya vê roja pîroz danîne bi navê Ogişa em wan û kiryarê wan şermezar dikin. Ji bo yekhelwesta Kurd derbarê van guhertinên mezin di dinyê de û nexasim li Sûriya çêdibin. Wê bimîne berxwedanê bike, xebata xwe roj bi roj wê gurtir bike, wê geştir bike.